بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. Resulullah'a, Resulullah'a hasret kaldık Resulullah'a. Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a. حبيبي خير خلق الله، حبيبي نور عرش الله، حبيبي يا حبيب الله، طبيبي يا رسول الله. Jmar hemd û senayê qelb û can em didim boy xaliqê kewn û mekan wê bi însan daye zanîn ba kerem xwendin û hem hikmet û ilm û qelem ewwel û hem axirê Rebbê ezîm hem elîm û hem kerîm û hem rehîm malikê eflaq û esman behr û ber razıqê cümle heyîne ruh diber em temam anîn vücud bi kudretê can û insan wê bi ismê rehmetê. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. داويا تاغوت بوتا مايتي والعرد رابع على وحدتي عرض عزمان كدنا حاضر يك مزن هات لورا وقت نبي انس جن رحمة سر عالم دوزمان رب بو سبب شاهی و کیفا شرق و غرب روش ندی قد مثل ایرو کائنات سيدي ولو رأيرو حيات. ان الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كانهم بنيان مرصوص. صدق الله العظيم. Hamd sena ji Rabbê alemê ra salat û selam li ser hebîbê wî al û ezwac û eshab û etba'ê wî be. Selama Xuda li ser Qudsa pîroz, li ser Xezze, li ser temamê mücahida, li ser evîndarê pêxembera li we be. Gelî guhdarên hêja, Rabbê alemê ji bo heyat û huzûr û xweşiya dünya û axiretê pêxembera şandiye. Pêxemberê me aleyhi salat ve selam ê ku îman pê aniye ji bo huzûra dünyayê ji bo seadeta axiretê li ser çar tişta zêdetir sekiniye. Ez ê îro behsa wî çar tiştî bikim. Yekê wî eqîda îmanê ye. Ê di duwa naskirina kafira ye. Ê sisêya biratiya İslamê ye. Ê çara ji bo hakimiyeta dînê Xuda şuxl û xebat e. İnsanekî ku eqîda wî rast be, ji Xuda pêva ji kesî ra stê xwe xwer nake. İnsanek ku baweriya wî bi Xuda û melekê wî û kitabê wî pêxemberê wî qeza û qederê roja axiretê hebî kafira rind nas dike. Kafir kî ye? Kafir ê ku inkariya Rabbê alemê dike. Ê ku li hember Müslümanan, li hember pêxembera mücadele dike. Kafir kî ye? Ê ku zulmê dike, ê ku xwînê dirêjîne, ê ku fitneyê dike, malê însanan dixwe, canê însanan qetil dike, di dinyayê de zulmî, zorî, zehmetî, koletî ê ku li ber însana hîm dikin ew kafir in. Geleke însanê ehlê îman kufrê, kafirê, neyarê Rebbê alemê rind nas ke. Wexta ku me Rebbê xwe nas kir, kafira nas kir, gele em bibine yek. Xuda Ezze we Celle ayeta ku min xwend wiha dibêje, Înnellahe yuhibbullezîne. Xuda Ezze we Celle ji wa kesa hez dike. Binêrin hezkirina Xuda nesîbê her kesî nabe. Xuda ji kî hez ke ê ku bunyanun mersûs in. Çawa meriv bînê qurşûnê bihelînê û wî ji hev kirin jî ne mimkûn e, dibê musulmanê wextê ku bunyan û mersûs bin, musulmanê ku quweta wa yek be, biratiya wa yek be, aqûbeta wa yek be, zîhnê wan, zimanê wan, heyata wa yek be, ew musulman göreva wa çi ye? Göreva wa yuqatilune fî sebîlihî seffen keennehum bunyanun mersûs. Ji bona Xuda, ji bona dînê Xuda, ji bona şerefa Îslamê bi kafira re herba dikin, kafira zelîl dikin, kafira rezîl dikin. Pêxember eleyhîsselatu weselam ji Herba Bedrê heta Metha Fetha Mekkê daîma musulmanan serbilind kir, serfiraz kir. Musulman jî mutî'ê Xuda bûn, mutî'ê pêxemberê Xuda bûn. Piştê wefata pêxember sahabiyê kiram bayraqa pêxember Eleyhîsselatu wesselam hildane destê xwe, kefenê xwe xistine stê xwe. Kîsra a Îranê, Bîzansa Roma kete xizmeta musulmana. Bi sedsala musulmana biratiya xwe îcra kir, Bi kafira ra mucadele kir, edaleta Îslamê hakimê temamê dunyayê kirin. Gelî musulmanan, piştê wî nêzê 120 sala ye. Me dev ji Quranê berda, me dev ji rêya pêxember berda, em ketine pê malê dunyay, em ketine pê kêf û zewqê dunyay, esebiyeta me, nefsa me, şeytaniya ku kete rihê me, dilê me, me ji Îslamê dûr kir, şerefa O ku Xuda dabû em ji wî şerefê jî mehrûm man. Kafir erdê me îşxal kirin, xûna me rêtin, malê me talan kirin, musulmanan berdane hev, musulman xûna hev do mijandin. Gelî musulmanan ev koletî bes e, ev bindestî bes e, ev zulma ha ku li ser alema Îslamê ye bes e. Lê belê musulmanê ku muwehîd in, musulmanê ku baweriya wan ê bi axiretê heqîqî heye, musulmanê ku xwe dispêrtine Xuda, Şuxulîn, xebitîn, malê xwe, canê xwe fida kirin. Ji bo muqaddesata mubarek, ji bo Qudsa pîroz, ji bo îzzet û şerefa musulmanan. Gelî guhdarên hêja, Xuda tu wextî emeka kesî nabe haşî. Xuda. Di vî esr û di vî zemanî de dixwaze ku em şiyar bin. Ew şerefa ku Xuda daye pêxember û sehabiya dixwaze em xweyî wî şerefî bin. Ji bo wî îro cennet hatiye derê me, musulmanan serhildaye, mêr derketine meydanê, şêr derketine meydanê. Îro dinyayê li Emerîka û Îsraîl û Îngiltere teng kirine. Kahrolsun İsrail, kahrolsun Amerika! Kahrolsun İsrail, kahrolsun Amerika! Kahrolsun İsrail, kahrolsun Amerika! Kahrolsun İsrail, kahrolsun Amerika! Gelî guhdarên hêja! Xuda Ezze we Celle bi tofana Aqsayê mizgînî ser mizgînî nesîbê me kir. Xuda neyarê xwe û neyarê me zelîl kir. Xuda Ezze we Celle quweta wa zelîl kir. Xuda Ezze we Celle nusreta xwe şand û kafir rezîl bûn, perîşan bûn. Binêrin kafir wexta ku tofana Aqsayê dest pê kir sê mehe roj dan. Gotin nava sê meha da em ê temamê we ji Xezzeyê derxin. Qismek em ê bidine Tirkiye, qismek em ê bidine Misrê, qismek em ê bidine Urdunê, qismekî jî em ê surgunê Ewropa bikin. Lê belê hesab hesaba Xuda ye. Hesaba Xuda mezin e. Fe in tensurullahe yensurkum. On alîkarê dînê Xuda bin, Xuda jî wê alîkarê we be. Xuda nusretê şan di nava du sala da temamê kafira ji sed duwel zêdetir Bûne eskerê siyonîzmê, Xuda wisa kir ku ji misilmanan re digotin terorîst. Ew gotina ku digotin terorîst yanê Hemas, hatine ser lingê Hemasê. Mecmûr man bi Hemasê re anleşme kirin û elhemdulîllah hesaba wa ters sivirî. Ê di dua mucadela ku 40 roj e Îran dide. Em mucadela Îranê jî tebrîk dikin. Mêraniya wa jî tebrîk dikin. Di nava 40 rojê ha da çiqas siyonîst heye tev ketine binê erdê, xwe veşartine, ji tirsa dernayên xelqê Îranê li meydanê ye. Ev ji me re nîşan dide, ey ummet, îro roja biratiyê ye, îro roja şêra ye, îro roja meydana ye. Dev ji tiştê bereday, dev ji tiştê ku kêfa kafira tînê, dev gelem jê berdin. Gelî reîson duwelên Îslamê, mesajekî me ji we re heye. Xuda Ezze we Celle got, Ya Adem, tu û zewcey xwe herne cennetê, ji temamê ni'metê cennetê bixwin, xwe nêzê vî darî nekin. Wexta ku hûn xwe nêz kin, hûn ê ji zaliman bin. Em jî ji we re vî dibin. Dibe ku Îsraîl, Amerîka, Îngiltere we xapandibe. Dibe ku we tirsandibe. Dibe ku we tehdît kiribe. Dibe ku şantaj kiribin. Dibe ku dosyayê Epstein de navê we hebe. Wek Adem çawa poşman bû, çawa girî, çawa çû secde, çawa destê xwe ji Xuda re vekir, got, Ya Rebbî, ez poşman im, şeytan lingê min şemitan, ji vir pê de ez bê emriya te nakim. Xuda çi got, Ya Adem, tu û zewceyê xwe heta roja qiyametê. neyarê şeytan in, neyartî bila nav we de hebe. Em jî dibên werin tobe bikin, berê xwe bidene Xuda, ji miletê xwe re vî bêjin, Me heta niha bêbextî li we kir, me we firot, me erdê we firot, me xûna we da rêtin, em bûne dostê siyonîstan, em poşman in. Poşman bin, tobe bikin, Xuda înşallah toba we qebûl dike. Wextê ku hûn xizmetkarê Xuda bin, em jî xizmetkarê we ne. Netirsin, wellahî em li pişt we ne. Wellahî em we teslîmê ne Îsraîl dikin, ne Emerîka dikin, ne Îngiltere dikin, em xwe yê we ne. Yê terkî bila cesaret were, yê terkê biratî bikin, gelî duwelên Îslamê ji Ewropa şerim kin. 55 mîlyon herba cîhana diduwa da ji hev kuştin ji bo mezheba Ortodoks, Katolîk, Protestan. Almanya bibû sê Almanya, Doğu Almanya, Batı Almanya, Federal Almanya ya kafir îro bûne yek, yekîtiya eskerî, yekîtiya siyasî, yekîtiya ekonomiyê. Hûn şerm nakin, werin em bibine yek, em bi kapê Xuda, bi werîsê Xuda bigirin. Îzzet û şeref li ba Xuda ye, li ba Resûlê wî ye, gemiya Îslamê rabûye. Wellahî, wellahî, wellahî zafer nêz e. Ez ê tişte jî bêjim qewî kim. Gelî xelqê Batmanê, roja ku Tofana Aqsa dest pê kiriye heta îro, Havîn û zivistan, çile û serma û germ me wel meydana dîtiye, we men mîtînga dîtiye, me mêraniya we dît, we camêriya we dît, me biratiya we dît. Pîrekêt we bazinê destê xwe derxistin, gustîlê destê xwe derxistin, Gerdanê sitê xwe derxistin, şandine Gazze, mêrê we, gencê we, ê ku ereba xwe firot, ê ku xaniyê xwe firot, ê ku dikana xwe firot, ê ku erd û eraziya xwe firot ji bo Qudsa pîroz. Xuda şerefa we zêde bike, Xuda we ezîz ke, Xuda we bilind ke, Xuda bereketa Qudsê, bereketa Îslamê we jî me jî mehrûm neke. Xuda azadbûna Qudsê bi destê we û bi destê me nesîbê tevê misilmanan bike. Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatû. Selam û rehmet û bereketa Xuda li ser we be. Tekbîr! Tekbîr!